Ber bi hilbijartina parlamenterî û serokomarî li Tirkiyeyê ku tê çaverêkirin meha Hezîranê dê bê kirin, Tifaqa Ked û Azadî ya ku serkêşiya wê HDP û hin partiyên çepgir sosyalîst dike, yekem mitînga xwe li Qada Qartala Stenbolê bi beşdariya bi deh hezaran kesî pêk anî. Hevserokên HDP bal kişandin ser rola partiya xwe ya li ser diyarkirina encama hilbijartinan û amaje kirin di vê hilbijartinê de serokomarê xwe dê hilbijêrin. Ji bo têkçûna rejîma deselata akp û MHP em li vir kom bûne. Çawa me hilbijartina berê ya heftê Hezeyranê çarenivîsa deselatê diyar kir, di vê hilbijartinê de jî em bi dostên xwe, bi tifaqa xwe bandorekî mezin li encaman bikin. Meral Daniş Beştaş, Cîgir Seroka Koma HDP jî ragihand, herî dereng destpêka meha Sibatê namzedê xwe yê bo Serokomariyê dê eşkere bikin. Me em ê bi namzetê xwe têkevin hilbijartinê. Xebatê me dest pê kiriye. Îro mitînga me yekemîn e. Gel gelekî bi xurt xwedî derdikeve. Rêya me vekiriye. Heya du hefte sê hefte em ê diyar bikin. Em kîjek kurdî derxin namzet deke ji xwe. Lê em wisa dixwazin temamê civatê hembêz bike. Li ser wî wisa dan û sendin heye. Ew wisa bawer im ew ê her kes ji wî kêfxweş bibe. Ji xeynî berpirsên Partiya Karkeran a Tirkiyê hemû berpirsên partiyên din ên tifaqê de cî digirin, derketin ser sahneyê gotara xwe pêşkêş kirin. Li ser pirsa sedema neaxaftina Partiya Karkeran a Tirkiyê ku parlamenterên wan jî hatibûn mitîngê, bersivek ji wan nehate dayîn. Selahaddîn Demîrtaş ê hevserokê berê yê HDP ku ji sala 2016 an pê ve di zindanê de ye, li qadê bi straneke nû ku bi xwe nivîs û bi deng kir, peyamên hevgirtina kedkar û karkeran li dijî desthilata siyasî da. Hate ragihandin piştî mitîngê dema belavbûna girseyê herî kêm 20 alîgirên HDP hatin desteserkirin. Erjan da, Kurdistan 24, Stenbol.